Ketim wan çava wê de qal ser gerdenê Wê de qal ser gerdenê Wê de qal ser gerdenê Tu ber dilêm buhayî Senadim malê dinê Senadim malê dinê Senadim malê dinê Wezil ketim wan çava Wê de qal ser gerdenê Wê de qal ser gerdenê Wê de qal ser gerdenê Tu ber dilêm buhayî Senadim malê dinê Senadim malê dinê Senadim malê dinê Xweska ez û yara xwe em bigihêjin mirada Em bigihêjin mirada Em bigihêjin mirada Me şahiya xwe li çêkir va Lê welatê me Kurda Lê welatê me Kurda Lê welatê me Kurda. Xweska ez û yara xwe em bigihêjin mirada Em bigihêjin mirada Em bigihêjin mirada. Me şahiya xwe li çêkir va Lê welatê me Kurda Lê welatê me Kurda Lê welatê me Kurda. Wezil ketim wan çava Wê de qal ser gerdenê Wê de qal ser gerdenê Wê de qal ser gerdenê Tu ber dilêm buhayî Senadim malê dinê Senadim malê dinê Senadim malê dinê. Deqa li ser gerdenê û malê dinê destê we sax be û dengê we jî li dinê bê. Guhdarên Radyo Bûyerê FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo silavê me ji we re hene û li ku bin û bi çi awayî hûn li me guhdar dikin çi li ser pêla FM û çi li ser weşana me ya zindî şopînerê me yên giran buha li ber dilê me êvara we bi xêr be. Xelekek nuh ji bernameya ji bajarê Evînê were bi mezê li pişt maykê Îmad Xelef li heyama saetekê mê bi hev re bin. Ji xwe her du hevkarê min jî li ser weşana zindî jî û kontrolê jî Hîloz Elî û Arîno Palo jî. Êvara we bi xêr be dîsa jî xelekek nuh û bi hunermendên ciwan gurzek ji hestan me tevlî hev kiriye û hatine di hundirê stûdyoyê de îro. Ji xelkên Waşûkanî ne, paytexta Mîtanya û Hûriyayê ne. Ji xwe Waşûkanî jî cihê hunermendayî ye. Têra xwe li ser hatî stran hatine gotin. Bi ava serê kaniyê jî têr ve xwarine û hatin îro hatine li stûdyoya me jî hazir in. Em kêfxweş in hunermend Şiyar Kîkî mêvanê xelekê ye û bi xêr hatin. Ser sera ser çawa. Her wiha mamoste Kawa Kalê jî îro ew jî hazir e di hundirê stûdyoyê dijî bi xêr hatina te jî dikin. Ew jî di demek nêzîk de jî înşallah ew jî ji xwe li amûreya bilûrê yan negî em jêr bin çi bilûra kurdî bila bilûra kurdî bi hev re wê alîkar bin înşallah xelekê xweş û şevêrkek xweş. Me gotiye me soz da berîm derbas bin axaftina zêde em naaxivin gişî me bi strana em ê biqedînin heger hûn jî erîniyê dikin li ser ji me re laykekê bişînin ji bo ku dema me gişî me bi strana biqedînin baş e 429 101 Ev nimra telefona me erdê. Yê gon daxwaziya wan hebin bê tirs û bê ew ê hûn dikarin daxwaziyên xwe jî bixwazin hunermendê me Tûrkê wan tije yî. 429 101 bû û WhatsApp 093 82 80 81 4. Hûn dikarin di riya komêntekê re silavê xwe bişînin ji hunermendê me yî mêvan re û ji xwe di riya weşana zindî jî re bûyer erebî û ez ê kêfxweş bim heger win lînka programa me bi parve bikin. Yanî eger win karibin rabitê bernamcê me win li ser rûpelên xwe nî taybet win muşareke bikin ji bo em bigihîjin gelek gelek temaşevanan û ji bo kesên hevalên we jî bibîn. Zêde ez nema daxivim, em ê bi xêratina mêvanê xwe bikin carekê din û ji xwe em ê dîsa jî stranekê din ji wan bixwazin. Mamoste Şiyar dîsa jî hûn bi xêrê hatin. Xêra Xwedê te bi sax be. Ez kêfxweş bûm wilo hûn hazir bûn. Çiqasî me dixwest ku mamoste Şiyar bê ji xwe biborin dibê mesaîbu qewmên inde qewmên fewaidu. Bûyerên serê kaniyê qediya niha li nav xelkê xwe ne li vir in. Û bû derfet ku bibin mêvanê me jî. Hûn dîsa jî bi xêrê hatin ser sera û ser çava. Em ê bi stranekê din em ê diyarî we bikin. Lê hetanî ku hazir bikin min nebê ser çi ew hûn tifiq in ez ê hin komênta bixwînim. Li ser weşana zindî jî gelek name hatin hin dost û mirovên we bûn jî hezkiriyên we bûn jî. Cano Ehmed îbara te bi xêr be hew ser Hesen Firyal Sandî Fewziya Yasir Firyal Cîhan Hûn tev di bi xêr û xweşî hatin Leyla Omar li vir Hisên Qamişlo Mihemed El Elî Ehmed Beşîr Emîn Elî li vir Rofend Remo Emmar êvara te jî bi xêr be ez ê li vir rawestim roj kîkî hêya serê kaniyê Rewan Mehmûd tev de hûn bi xêr hatin Kawa Sat ez bawer me nav baş xwend Besman Emel jî Li vir zê rawestim, nameyên we zê soz bidim min gişa bixwînim. Lê ka bê mamoste Şiyar û Kawa çi diyarî we bikin bi van her du hestên xweş, her du amûreyên kurdî yê yê resen ka bê çi diyarî we bikin. Ji xwe bêtir stranê me evînî me em hazir kiriye ji bo temaşevanê me. Ji xwe çend stranê folklor hene em ê em ê bikin yanî. Înşallah. Belê ka hûn ê çi diyarî wan bikin strana dirêzê di? Straneke evînî em ê Kerem bike. Her şevin tarî dimeşin riya Hêsra dirjînin li ser van riya Her şevin tarî dimeşin riya Hêsra dirjînin li ser van riya Hesretan diri dişînim ji te re Dewer gula min, dewer canê min Hesretan diri dişînim ji te re Dewer gula min, dewer canê min Aqlêm ser te ye, işim ser te ye Bêriya te dikim, dewer gula min Aqlêm ser te ye, işim ser te ye Bêriya te dikim, dewer gula min. Şev bê te nabe, wext derbas nabe, Sitêrkên ronî bê xeyal nabe. Şev bê te nabe, wext derbas nabe, Sitêrkên ronî. Bê xeyal nabe ji hesreta te wez heliya me ev jiyana min qet bê te nabe ji hesreta te wez heliya me ev jiyana min qet bê te nabe aqlêm ser te ye êşêm ser te ye bêriya te dikim dewer gula min aqlêm ser te ye êşêm ser te ye bêriya te dikim dewer gula min hesretam dirim dişînim ji te re dewer gula min dewer canê min. Ez ê hewlo bikim guhdarên me û ca win hukm bikin, win bibêjin, binivîsînin, destê we sax bin heger win bi damîrê xwe bêjin destê we sax bin. Rastî ez nizan bê çi bêjim we pesnê dengê xwe da, we pesnê hestê xwe da. Ez nikarim tiştekî bibêjim beramberî van hestên xweş. Destê we sax bin. Mamoste Şiyar û ji xwe bi dengê we yî xweş û bi bilûra we yî xweş jî bel dest pê kirin. Tev dijî spasiya we dikin. Ez ê hin nameyan bixwînim. Em min mê nas bikin ji xwe bê ev stran jî gotin ê kê bûn, awazên kê bûn. Li vir mamoste Mûsa Kîkî. Êvara te bi xêr bi, ser sera û ser çava jî ji xwe ji zû din bi hev re neaxivîne. Dibe her bijî tehiyatî li cemî, selamî li ibn exî Şiyar Kîkî, ibn el fenan Seîd Kîkî. Silavên me jê re hene ji vir hetanî devera Tilê. Ayaz Qehreman ew jî dibêje, dibêje Şiyar fenan bî kul mane el kelîme ibn Serêkaniyê. Mehmûd Elî, Fêrûşa Resûl êvara te jî bi xêr be. Şivan Îbrahîm êvara te bi xêr be. Êvara te û civata te jî bi xêr be. Nêvîn Silêman Fatimê Fener El Kurdî silav ji bo we tev da yek bi yek ez ê nameyên we jî bixwînim. Em dixwazin bêhtir strana bibîzin. Yanî eger win min bixwazin ji me re laykekê rê bikin bêjin em strana dixwazin. Hêvî Mûsa silav ji bo te. Alan Kîkî silav û rêz ji bo te jî. Kekê Delal Etrişan. Heger tiştek bihurî eteb li ser guzlikê ya li bûrinê ji we dixwazim. Lê ji bo ku mêhtir mêvanê xwe nas bikin ka ji nêzî ve kî ye Şiyar Kîkî, em ê herin raporek li ser hunermendê mêvan me çêkiriye, em ê lê guhdar bikin û temaşe bikin bi hev re vegerin. Penaber penaber wek çêran divê be welat welat digerim bûne wek têrê nêve Penaber penaber wek çêran divê be welat welat digerim. Bûne wek têrê hêve. Ey wax li min, hey wax li min, penaber ez koçer im. Navê min Şiyar Kîkî ye, ji bajarê Serê Kaniyê me. Ji xwe Serê Kaniyê piştî wilo şer û pevçûn çêbû. Em ji xwe hatinin Qamişlo, kar û xebatê xwe em berdewam dikin. Ez hatim li Navenda Çand û Hunera a Mihemed Şêxo, bajarê Qamişlo. Ji xwe me got yanî em kar û xebatê xwe berdewam li vir dikin. Berî şer û pevçûnê ji xwe me mehrecan musabeqe a yekemîn me mişarikand û ez yekemîn derketim ser kantona Cezîrê. 2050 de wan min dest hunera xwe kir 2050 de. Malbata min ji xwe em hevdu rûdiniştin yanî wilo sehrak fennî bû yanî. Ji vir de hepkî ez pêş ketim li nav hev de wilo me kar û xebatê xwe jî malbata xwe me dikir. Di prova de ji xwe dayika min jî navendê de bû. Birakê min jî Dijwar Kêkî, Nurşan jî. Vir de malbat giş hunermend in yanî Mihemed Ezîz, mamoste Mihemed Ezîz silavê min jê re xalê min e, Mihemed Elî Şakir xalê min e. Yanî wilo malbateke em hunermend em em rabûn yanî. Ji xwe vir de em ketin çand û huner de di aliyê şahiya wan de di aliyê moralî me dida wan. Di Newroza de wan me min xwe pêş xist di aliyê ezif de û ez gelekî spasiya we dikim. Me şahiya xwe çêkiriba lê welatê me Kurda lê welatê me Kurda lê welatê me Kurda Wezil ketim wan çava wê deqa li ser gerdenê wê deqa li ser gerdenê wê deqa li ser gerdenê. Di ber dilêm buhayî senadim malê dinê Senadim malê dinê senadim malê dinê. Car dijî êvara û bixêr bi. Rapor jî çû niha ma beşê strana. Em me xweşik hunermendê xwe jî nas kir ji nêz ve û xalên herî hûr jî di jiyana wî de me nas kir. Me hunermendek du stêrk me ji serê kaniyê anîne û ca stêrkin ji nav malbatek tev di stêrkin. Yanî hema ez çi bêjim ez çikî nikarim zêdî wisa bêjim. Destê we sax be. Ka min stranekê bibîzin. Hûn çi dibêjin guhdarê me jî ez bawer im li benda stranan in jî. Lê heger hûn hezkiriyê hunermend Şiyar Kîkî bin, hûn hezkiriyê programa ji bajarê Evînê bin, lînka vê programê li ser rûpelê xwe jî bi parve bikin, bişarikînin ji bo yanî kesên li me temaşe bikin pirtir bibin, hevalên we, dostên we jî li me temaşe bikin. Heydi em bi hev re biçin ka bê mamoste Şiyar û mamoste Kawa li ser çi tifiqînin, em ê li wan guhdar bikin kerem kin. Tamam. Ji xwe dîsa Hûn ê me biwestînin ha. Dîsa Em ê we biwestînin. Me got me got bêtir em ê evînî. Baş e tişt nabe. Gorî Ji hezkirinê xweştir tune ya. Tune na ya. Dirêj modo. Wa bajara bê te na. Neçe dûr, neçe dûr, neçe dûr, neçe dûr. Wa bajara bê te nabe, bela roj bên te şiyar bin, siya teli kulanan bin, neçe dûr neçe dûr. Wa bajara bê te nabe, bela roj bên te şiyar bin, siya teli kulanan bin, neçe dûr neçe dûr. Neçe dûr, neçe dûr, neçe dûr, neçe dûr. Evîn bi te kedî nabin, di evîna te têr nabin, jiyan bê te jîndar. nabe neçe dûr neçe dûr. Evîn bê te kedî nabe dil evîna te têr nabe jiyan bê te jîndar nabe neçe dûr neçe dûr. Wa bajara bê te nabe bela roj bên te şiyar bin siya te li kolanan bin neçe dûr neçe dûr. Wa bajara bê te nabe bela roj bên te şiyar bin siya te li kolanan bin neçe dûr neçe dûr. Neçe dûr. Erê wela neçe dûr. Dengê we û hestê we her hebin. Her hûn bisirê zê vê bêjim ha te yanî em nikarin destê we sax bin. Temaşevanên me êvara we bi xêr be. Hûn li bûyerê fêm guhdar dikin li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo. Ji xwe dûbarekirina vê xelekê roja înê di eynî demê de li ser weşana zindî wê bê dûbarekirin. Yanî hûn jî agahdar bin ji bo vê yekê jî roja înê di eynî demê de tê dûbarekirin û dikarin lê temaşe bikin yên ku xelek lê jê çû bijî. Em bi hêvî in ku hûn jî yanî bi par ve bikin bernameya me jî tanî ku hezkiriyên me jî pirtir bibin. Mêvanê xelekê jî her du hunermend e ji xwe Şiyar Kîkî û ji xwe alîkar pê re jî di demek nêzîk de jî me soz daye ew jî hazir be. Mamoste Kawa Kalê xelkên Serêkaniyê ne. Evîndarî jî silavekê ji we re dişîne û hemû temaşevanan dibêje strana hezkirina te ya Mem û Zîn ez bawer im nizanim way wilo nivîsandî ji xwe mamoste Şiyar dît ha hay wî jî heyî. Xelîl Fener Qehreman dibêje la tatî mecal xelî xenî ji xwe em ji yema zêhin nameyê wan bixwînim û mê bi strana biqedînin heya Serêkaniyê dîsa jî silav ji bo wî te û dibêje stazî mamoste Kawa misakum Cemîl و دائما كعزفكم. متین êvara te bi xêr be herwiha Elî Fener Selwa Qehreman Zana Musa Etrişam Ekrem êvara we jî bi xêr be dibêje her bijî carî Şiyar El Galî selamî lek we li ferîq el emel Rojgîkî jî dibêje ehla xiniyê tev de hûn bi xêr hatin Raman Esad Ji bo kes dilê xwe negire ez ê nameyên wan bixwînim. Me bes jî silav ji te re ji Zehret Nercis, Cîhan Dilawer yan jî Qehreman Fener û me bes dîsa jî silav ji we re. Em dibêjin 429 101 nimra telefona me ya erdê ye di bin xizmeta we de ye. Ji xwe WhatsApp 093 82 80 81 4 ل كل محبين الفنان شيار كيكي ومحبين متابعي برنامج جباجاري أفيني شاركوا رابط برنامجنا لنصل عدد أكبر ممكن من المشاهدين والمستمعين لحتى ماما عبد الرحمن عبارة تجي بخير مامو هجر نامات بوري ببور شيرين سعدون جي سلاف جبويوا أفينداري قامشلو روبلك Delalî bi rastî ha ji hunermenda heye û tim wan dişopî ev rûpela han jî silavê me ji war e. Mamoste Şiyar ji xwe di nav xeftinê xwe jî de gotin ji bo agahiya guhdarê jî hebe. Yek ji wan kesên yanî bi ser ket di mîhrecana ya bêjin jenyariya tekane yanî El Ezf El Munferid di sala ku 2018 bû ez bawer im. Yê yekem derket beramberî hevalê xwe Rêbaz, silavê me ji Rêbaz re hene. Ji xwe bi amûreya bexlemê bû di wê demê de ne. Hestê te çi bûn? Em hazir bûn, me te dît yanî bi rastî ji xwe dîmenê mihrecanê jî li pişt te diyar dibin. Ê me li pişt min wêneyek din e li cem te jî diyar dibin. Çi hestê te bûn? Bi rastî ez wexta min şarikan di mihrecanê de Ji xwe ezfa me gişa xweş bû û maşallah wilo gelek em kêfxweş bûn hunermend yan azifê sturmana hatin şarikandin di di mehrancanê de dîsa em vedigerin wek bira yanî ne mersela ino ez yekemîn derketime yan tiştek dinê na van tiştana tune ne ê gorî hestê ê sturmana gorî ezfa xwe gorî Tiştna xerîb bûn ji bo lêjina tehkîmê wan jî silavê min ji wan re. Bi rastî piştî ez yekemî derketim bi yek yek ez telefona wan ştexilîm. Bi rastî yek dêrikê hebû navê wî Muaz bû. Ez bi rêbaz ştexilîm. Ez wan ştexilîm min got yanî min nedixwest wilo yanî tiştekî adî min şarikandibû ne mesela min dixwest ez yekemîn derkevim ya duyemîn na. Tiştekî wilo tecrûbak bû yanî min şarikand e. Min ji wan got min got esawa ji a min xweştir bû û bi rastî esawan ji a min xweştir in. Ê gorî ehsas dima yanî. Û silavê min ji gişa re yê mamoste şarikan di mehrecanê re. Yanî tiştekî xweş bû wilo helkeftek xweş bû nizam eger wî çaxî mamoste Kawa tu beşdar bû tu beşdar nebû nizanim ne wilo. Min bilûr secilandibû bê talî got bilûr tune. Bilûr tune bû nefix aletê nefix. Wele înşallah di demên bê de bera yên yên karibin înşallah ev ê kesên li ser vê mehrecanê van di riya bûyer de dibêjin eger karibin Her aletî yanî ne tenê yên alatê weterî wek dibêjin. Dîsa jî vera bi xêr be em ê stranekê dî ji mamostê xwe bibihîzin. Baş stran hazir kirine û em bêtirs yanî em karin ji wan bixwazin. Bes tiştê hazir kirine gelkî xweş in. Em tev da diyarî we dikin. Ka bê çi hazir kirine em ê diyarî we bikin. Stranek me hazir kir ser dayikê ye. Allah. Ji xwe îro ev di mehê min dayika xwe nedîtî. Aha înşallah dem nêzîk. Me hazir kiriye ji xwe ez diyarî temaşevanê dikim ê dayika wan dûr ketinin yan ew dûrî dayika xwe ketinin. Em ê wek nego diyarî wan bikin. Berê kerem kir. Ev çend sal e min nediye Bi birya dayika kiriye Ev çend sal e min nediye Bi birya dayika kiriye Porê daykam spî bûye Dibêjin daykam pîr bûye Dibêjin daykam pîr bûye Nebarîne hisrên çavan Dayê dayê nêkîne kul û derda Dayê dayê neqehere bi sedayê Nebarîne hisrên çavan Dayê dayê nêkîne kul û derda Dayê dayê neqehere bi sedayê. Dayka min xeber şandiye Dibêje min zûyêm werin Dayka min xeber şandiye Dibêje min zûyêm werin Ger bimirim sene bînim Çavên vekirî nehêle. Çavên vekirî nehêle. Ger bimirim se nebîne. Çavên vekirî nehêle. Çavên vekirî nehêle. Nebarîne hesrên çavan Dayê dayê neyekîne kul û derda Dayê dayê neqehere bese dayê Nebarîne hesrên çavan Dayê dayê neyekîne kul û derda Dayê dayê neqehere bese dayê. Ê gul li van hestan guhdar bike wê çawa keseran nekişîne destê we sax bin hestê we li dinê bê ya û di amûreyên kurdiyê resen bi lûra kurdî û tembûra kurdî û hestên xweş yê min nana ez ez şanaz im ez destê min ji wan nabe ez naxwazim ku xelek xelas bibe biya min bi şevêrka xwe gişî bi dengê we û bi hestê we em ê em ê bi dawî bikin. Lê hîn jî ji xwe heger daxwaziyên we hebin jî guhdarên me hûn dikarin di riya telefona erdê 429 101 numra WhatsApp jî ji xwe di hatî ji ciwana dibêje merheba mesa el xêr ah Rojîn e dibêje strana Memo gelo hezkirina te ya nizanim heger mamoste Şiyar nas kir dibe belkî baş e. Înşallah heger îmkan hebe wê ji we re bêje Hisên Haco êvara te bi xêr be. Kerem bik bixwaz tiştekî danî mesa el xêr û hew tenê danî. Nalîn Zaharat Nercis ji vir ji xwe cîhan ji wan li vir Zaharat Nercis Etrişam Fener Cîhan Qehreman dibêje kul tewfîq li seydat teamûda geden fî mubarat Ceremana em jî dibêjin înşallah serkevin Tîma yan jinên Amûdê ji xwe dewrî Sûrî di beşdar bûne Firyal, Suad Ebbas, Muhammed li vir Atrişam, Bêrîvan. Hêvara we tev da bi xêr be. Kêfxweş in Evîndarê Qamişlo, Bêrîvan Simo, Ekrem dibêje Şiyar min aîle fenniye bi îmtiyaz. El merhûm waliduhu kane fennan we walidetuhu fennana we şeqîquhu Dijwar eydan fennan. Me got, yanî berê jî me gotiyê. Me libek tirî ji goşiyê hunera serê kaniyê me aniyê. Stêrek ji nav stêrên serê kaniyê me aniyê û hazir bûne ji xwe. Xîtaba an jî nizanim paşnavê Zekî înşallah me nav rast xwendibe keçika Erbanî jî vala te bi xêr be Kemal Zekî. Silav ji bo we tev da jî. Ez bawer im min nameyên we tev da xwendin heger Tiştek ser ber min derbas bibe ez ê hêdî hêdî ana li wan ji vegerib cazya jî tu bi xêrê hatî. Silav ji we re jî hunermendê mêvanê xelekê ku nuh tevlî me bû bi yan guhdar dikin ya temaşe dikin. Hunermend Şiyar Kîkî yê xelkên bajarê Serêkaniyê niha li Qamişlo rûdinin û ji xwe mamoste Kawa Kalê jî ew jî pê re alîkar e. Demek nêzîk dijî ew ê bibe mêvanê me. Mamosteyê muzîkê ez zêde li ser wî naaxivim bera bimîn ji bo xeleka wî na. Agahiyan zêde li ser nabêjim. Dengekî xweş li li amûreyan gelek a dixin. Lê ez ê vê pirsê şiyar bikim piştre vê stranê kişte bîzin. Mamoste Şiyar ji bilî tembûrê ji xwe wayî di dîmena dil cem me derdikeve li pişt e. Tu li kemanê didi çi amûreyên ku tu li wan didin aletên te hezir dike? Ji xwe be wek mewhibey yanî ne mersela ino ez Mutmekinim bi kemanê yan bi cumbiş bi ûd bi yan île ba'd. Ji xwe esfa me a esasî ez amûra me a esas baxlemeyê yanî. Bêtir min xwe baxlemeyê te'bandiye. Ama flût bi yan kema keman bi yan tiştekî din bi ev e wek mohiba min e yanî em ez jê hez dikim ew jî bes ama ez bêtir ez giraniyê didim baxlimê yanî. Baş e wa tu li nefixê jî dixîn aletê Na bes flût tenê. Flût tenê. Flût tenê baş yanî ew jî. Û zirne berde. Walla. Û êdî êdî meslehê ji we bikişîne. Ji xwe zirne nefesek xurt aletê nefix ez bawer im em zêde pirsaş te nakim ê bêlin di xelika bê jî aletê nefix nefes jî yer divên. Telefon mer tê heye girêdan em ê bistînin telefona xwe. Elo êvar baş. Ser sera ser çava ji Tirbespiyê heta vê dê. Baş im spas bibihîstina wan baş in. Wey ser çava me jî bêriya guhdarê xwe jî kiribûn. Hûn ji çi ji bo her du mamosta dibêjin? Ez destpêkê de xêratina we dikim û em gelekî kêfxweş bûn dema ku em îro bûne mêvanê we. Ser sera gelekî bi xêr. Em spasiya we jî dikin ser vî karê we û deng timî li dinyayê be înşallah û saeta we xweş jî kê ser vê bernameyê jî Wey û ser serê. daxwaziya min pêvî me û strana ji ber vî dilî. Aha ji ber vî dilî? A ew Tamam. Temam xelas wan mamoste Şiyar nas kir ser çava. Ez hêvî hûn wê stranê bêjin, wê stranê diyarî we dikim. Karmendê we yekî bê ku Ela û Rênas Wîldoz, hemî guhdar û temaşevan û silav û rêz ji bo we. Wên her hebin Yasmîn ji vir hetanî bi Tirbespiyê destê we sax be em spasiya we dikin. Ka hûn ê çi diyarî me bikin? Em Gorî me daxwaziya zû wan. beriya dengê we kiriye. Hey du deqe me belkî em dixwazin tiştekî ka bê hûn çi hazir kirin. Gorî daxwaziya heval got hevala me em ê bêjin em şikir. Dev kerem kin. Ji ber vî dilî ez pir nexweş im Derdê dilê min çavê te reş im Ji ber vî dilî ez pir nexweş im Derdê dilê min çavê te reş im Her şev dişev ji çavê min hêsir diweşe Çûyîna te dilê min şewtan ez hatim kuştin Her şev dişev ji çavê min hêsir diweşe Çûyîna te dilê min şewtan ez hatim kuştin Bê te namîne canê bê te namîne Min digo ez ê te bîr bikim dil bîravî ye Bê te namîne canê bê te namîne Min digo ez ê te bîr bikim dil bîravî ye Giriyê çavê min bû çem û derya Îşev dilêm zîz bû lê lê li pir te geriya Giriyê çavê min bû çem û derya Îşev dilêm zîz bû lê lê li pir te geriya Vê te namîne canê vê te namîne Min digo ez ê te bîr bikim dil bîravî ye Vê te namîne îman vê te namîne. Destê te sabin, tiliyên we zêrînî her hebin û dengê we û hestê we her hebin. Dest xweş. Ev ji xwe stran kîjan ji wan bû ji xwe yek ji wan dijî hatibû xwestin hezkirina te ya Memo gelo ew jî eger îmkan hebe ew jî em ê daxwaziyê wan bi cî bînin înşallah ji xwe hestê xweş îro di hundirê stûdyoyê de ne. Wilo rehet rehet derbasî dil dibin ew Hestê wan a. Destê wan sax bin. Ez nizam zêdî wilo ez çi bêjim en dixwazim tiştin axaftinin li gorî hestê wan bibêjim îro tune li ber min. Îro behremendiya min di di axaftina de îro nemane li beramberî hestê wan a. Destê we sax bin dibêje kesek heyî navê xwe diyar nekir dibêje bi ditlib xiniyê te behşiyar dijwar bêj binivîsî ka bê çi sirane înşallah em ê ji wan bixwazin eger karibin jî yên li me temaşe dikin hûn tev di bi xêr hatin. Ez derfetê nadim nameyan û em biaxivin. Tenê em dixwazin strana bibîzin. Yanî dema me yî mayîn em dikarin bêjin 20 deqê me yî mayî em ê çi stranê ku hazir bûne û çi stranê ku we xwestine jî em ê cî bînin. Hûn dibêjin çi? Heger hûn erê dikin ser wêna em em jî wek dibêjin em jî piştgirtiya wê dikin. 429 101 nimra telefona me ye erdê yê ku bixwazin biaxivin ji xwe di riya WhatsApp re tenê name hûn dikarin nameya rê bikin 093 82 80 81 4. Weşana zindî bûyer erebî hûn dikarin silavê xwe yan jî gotinekê jî ji me re rê bikin. Bûye telefonek ji me re bê girêdan her du hûn karibin hîç xwe jî deyin ji bo deng jî bê we. Elo êvar baş. Êvar baş, serçava hûn çawa ne? Spas, sax be. Kî me re ye? Nalîn Mihemed. Gelekî Min xwest ez rastî jî vê heleqa we destpêkê ji wer bêjim şev baş, maşalê hûn baş bin. Heval Şiyar, mamoste Kawa her tim hûn hebin. Bi hestên xweş, bi stranên xweş. Yanî rastî jî her carê tişkî nû didin. Ez serkeftinê pir ji wan dixwazim. Hevalê bajarê min in, hevalê min in. Aha, ser çavan. Ez pir kêfxweş im, pir kêfxweş im. Ser çavan Alîn. Her serkeftinê ji wan dixwazim. Û tu daxwaziyê te tune ne tu ji wan bixwazi. Stranekî, tiştekî. Hema wilo bê bê daxwazî bibe. Çi dibêjî yan bi îtîbar tu wan nas dikî yanî. Hinekî hinekî xwe yê be dengê xwe. Baş e ew li me weşana zindî temaşe dike. Silav rê ji bo te xwişka Nalîn ji xelkê Serêkaniyê yê. Ji xwe van her du mamoste ji dengê te kirin. Slavên jê re. Wa slavê wê ji slavê wan jî ji te re jî hene dest xweş kêfxweş in wexta ku yanî guhdar dikin û daxwaziya dixwazin xelek wisa bi tefaul çêdibe yanî hilbet ev jî cê şanaziya me yê. Pir stran hazir hene ha. Hûn dibên çi em yekê dijî guhdar bikin. Ê min bi an be ez ji xwe re ewsa rûnim û li wa guhdar bikim. Mamoste Şiyar jî hin jî şopînera jî dişopîne û jî li ser telefona xwe jî mijûl bûye. Ka bê çi ji me re hazir kiriye divê îca mamoste Kawa bînin bîra wî na. Ka bê hûn çi çi ji me re hazir dikin. Aha. Wexta ew kenê te nizanim heger ji me re nîvsand em ê wê jî cem xwe deyin înşeallah. Wexta ew kenê te Şiyar û Dijwar tişkî wisa heye heger Eger me hat binaskirin em ê bibêjin. Ji xwe tiştê hazir rêzê de em ê diyarî we bikin. Kerem bikin. Strana diyar. Aha, min dara evînê. Ne? Me hevdu nas kir bin dara evînê Dilê me jev hez kir çav berda girînê Me hevdu nas kir bin dara evînê Dilê me jev hez kir çav berda girînê Eşqa me giran e wek ya Mem û Zînê Bêje îmad bêje stranek evînê Eşqa me giran e wek ya Mem û Zînê. de kawa lê de stranek evînê. Yara min delala min jiyan li gel te xweş e. Yara min delala min çi bikim bextê min reş e. Yara min delala min jiyan li gel te xweş e. Yara min delala min çi bikim bextê min reş e. Dilê min sar nake neçem û kanî Te agir berda keçê wala vî canî Evîna dil zor e ma tu nizanî Dilê min digrî çavên digrî tu jî nizanî Dilê min sar nake neçem û kanî Te agir berda keçê wala vî canî Evîna dil zor e ma tu nizanî Dilê min digrî çavên digrî tu jî nizanî Yara min delala min jiyan li gel te xweş e Yara min delala min çi bikim bextê min reş e Yara min delala min jiyan li gel te xweş e Yara min delala min çi bikim bextê min reş e. Welay min ez ne bextreş im îro, bextê min pir xweş e îro. Ya bibîn bê çawa axaftinên şêrîn wisa yanî em bêjin bi erebî dibêjin mexaric el hurûf li cem mamoste Şiyar Selîm in ew qasî wilo saxlem in. Peyvan wilo xweşik lib libî stranê dibêje û yanî tu jê fêm dikî bê çi dibêje. Destê we sax bin. Ez çi bêjim? Ne. Hûn here bin walla destê we sax bin. Ama mamoste Kawa alî min kir yanî destê we sax bin. Hozanê Gergendî an jî heger navê gund wisa rast e. Kergundî ye. Ker baş e. Helbestvan e ji xwe ew jî li me temaşe dike vara te bi xêr be. Silav û rêz bo her du stêrkên serê kaniyê Şiyar û Kawa. Bi hêvî me tim Û tim û tim jiyana we xweş û dilşad bin. Silav ji bo te jî mamosta Îmad gelekî kêfxweş im tu jî li me temaşe dikê û înşela xeleka me jî cihê razîbûna we be. Silavê me xelkên serê kaniyê yek bi yek înşela di demek nêzîk de em bibêjin yenî em jî vegerin serê kaniyê vegere û xelkên wê jî vegerin warê xwe. Silav ji bo çi kesê li me temaşe dikî yek bi yek ez lêborînê ji we dixwazim nameyên we gelekên Û derfet tune ye. Ez dixwazim bêhtir hunermende Zozanî ji xelkên Hesekê Sewt Hulu Eda Cemî Tehiyatî Lekum silavê me ji te re jî hene. Înşallah demê nêzîk jî bi mêvanê me. Hin xelek hene me eyar kirine mêvanên me jî ji xwe em li gorî eyarkirina xwe jî li dema wan jî. Demekî nêzîk de înşallah ew jî bibe mêvanê me. Yek bi yek silavê xwe ji wer çînmiyê li me guhdar dikin dubarekirina xelekê roja înê di eynî demê de. Kesek hê ji xwe me got îmkan tune yî tenê bes heger hûn karibin ji me re rê bikin nameyên xwe. Dibêje silav min Ferensa نطلب منكم اغنية سرحد اذا في مجال نحن هلا قاعدين جماعتي الكل عم يسلموا عليكم ثلاث عوائل قاعدين ايفار باش. Silavê me jî ji xelkên caliya me yî ji vir hetanî Ferensayê. Baş e ez jî li cem xwe datînim stranek Serhed hatî xwestin. Stranek şiyar û dijwar. Ev di rêzê de bûn heger kesîn dijî tiştekî xwestibin em ê baş wan biwestînin yanî çiqas bi mermayî deh deq bi mermane. Em ê nizanim em wilo gurzek stran bi dû hev dibêjin ka bê ew çi dibêjin. Lê tiştê hatî xwestin jî stranek yên hunermend Serhed û yek jî yê Şiyar û Dijwar. Derwêş Ebdilezîz jî êvara te bi xêr bike kê delal silava ji we re rê dike ji Almanyayê hetanî bajarê Qamişlo û gelekî spas ji we re. Ka em çi bibîzin ji we? Me min e me rehetî neda wihan yanî hîn nih bêhna xwe berdane gulpek av jî me nexwarin em ê dîsa jî tiştekî ji we bixwazin ji kesên me nî li Fransayê dîsa jî silavên me ji we re hene. Me got strana Serhed min li cem xwe nivîsandiye û şiyar û dijwar ka çi hazir kiribin bira diyarî we bikin. Tamam. Baş e. Sıra diye eşqa te dayê serê merkezê. Vay bi hev re diaxivin ji hev re tirsiqin. Belê. Eşqa te daye serê min, xewna keve wan çavê min, ev ne baş e xirab e halê min. Gavekî naçî ji bîra min, bir zêde ye vîna min, tenê tu yî bela jiyana min. Eşqa te daye serê min, xewna keve wan çavê min, ev ne baş e xirab e halê min. Gavekî naçî ji bîra min, pir zêde ye vîna min, tenê tu yî bela jiyana min. Nikarim bêjin derdê xwe, nikarim vekin dilê xwe, nikarim derxim te ji bîra xwe. Ez aşiqê çavê te me, ez bê te me hewcê te me, ji te hez dikim wek tacê te me. Yarê dengê taha dilê min, lê di deng tê lê dilê min, ji bir diçe derd û kulê min. Xwezim her tim lê ba min bî, gula li ber vîna min bî, ez nebim tu zîna min bî. Yarê dengê taha dilê min, lê dilek tê lê dilê min, ji bîr diçe derd û kulê min. Xwezim her tim li ba min bî, gula li ber bîna min bî, ez memê tu zîna min bî. Nikarim bêjin derdê xwe, nikarim bêjin dilê xwe, nikarim derxim te ji bîra xwe. Ez aşiqê çavê te me, ez bê te me hewcê te me, ji te hez dikim wek tacê te me. Gibiyan ba min ev stran ser navê şiyarkîkî qeyd bikira. Destê we sax wilo ket halê dî wilo yanî mirov jî bi xwe re dikişînim. Destê te sax bin. Ez ê li vir rawestim nameya nema ez karim bixwînim. Rastî dema me hindik mayî jî daxwazîk hatî rastî ez ez mecbûr im bibêjim daxwazîk ji ji Nûrî bavê Şêro mewalekê ji min dixwazî ka çi bikim ya em karim bibêjin ya lê tê hinkî bi rehet bikim. Baş e ew jî diyarî hemû guhdaran dike û hevalên xwe jî dike Nûrî bavê Şêro. Parçeyekî kurt ji xwe ez dixwazim bêtir. Yanî derfetê bidim her du mamosteyan ku ew bisirên û Derfeta me gişterê mamoste. Sabê û nere bin. Xeleka we û dema me jî gişî ji wer veqetandiye. Hema perçeyekî biçûçik ji mewalek beyatê lêlê Meyremê dixwazin. Em ê hinekî bibêjin. Piştre jî ji xwe mê stranekê din jî ji mamostan bixwazin û em ê ji xwe mê bi dawî bikin jî ji vir û silav û rêz min Ferensa ismî Azad Temo keçek dîbû li ser banîka eger înşallah îmkan hebe vay me li cem xwe jî nîvisand û mê ji mamosteya şiyar jî bibêjin li gorî îmkanê jî em ê perçeyekî ji mewalê bêjin diyarî kekê Nûrî Bavê Şêro bikin. Keçe narîne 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 Keçe narîne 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 yar meyro Keçe narîne Ber dilê xelk û alemê çiqas tal e. Na wele ber dilê evdalê Xwedê çiqas şêrîn e narîn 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 narînê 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 yar yar meyro. Keçe narîne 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 Dost kala Mihemedê Mehsûnê Ber dilê xelk û alemê çiqas tal e. Na wele ber dilê mavdalê Xwedê şêrînê narînê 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 yar meyro. Spas. Destê we sax be, dengê we jî û hestê we jî sax bin. Spas ji bo we. Wela hinekî me nedixwest em bêjin lê daxwazî bû. Em ê hêdî hêdî jî ji xwe ber bi dawiya programê jî diçin. Wela bi an bamê hîn jî zêde bikiraya. Dema me ber bi dawî diçe em ê silavê xwe ji her kesên li me temaşe dikin name rê kirin. Destê wan sax be. Em ê spasiya her du hunermenda jî bikin. Mamoste Şiyar Kîkî xelkê bajarê Serêkaniyê. Hûn jî hazir bûn di hundirê stûdyoyê de we dengê xwe da hezkiriyê xwe. Bi hêvî min jiyanek xweş û tev di serkeftin be. Stêrkên Serêkaniyê îro li vir hazir in. Stûdyoya me ronî dan û dema xwe ji veqetandin ji bo karibin bên di xizmeta guhdar û hezkiriyên xwe de bin. Ez ê maykê bidim wana, ez xatir ji we dixwazim ew ê çi biaxivin û çi diyarî we bikin û ew bûn muzîye û ez bûm mêvan, ew bûm bêjer. Lê spasî ji bo her sê hevkarê min, Rênas û Arîne û Hîloz jî, keda wan pîroz, destê wan sax be. Xatir ji we dixwazim, maykê didim her du mamosteyan. Bi dawî ez ê bêjim silavê me hemû tevanê ê me guhdar dikirin. Ji xwe strana me bêtir evînî bû jî, me ser daxwaziya wan jî gelek miletê me wilo evînî jî guhdar dikin. Em ê bi dawî em ê çend stranên folklorî jî bêjin û yê serhedî jî em ê bêjin. Em ê wek du dawî bikin. Heger derfet jî hebe em karin stranekî ana evînî bêjin û piştî wê em ê bi dawî bikin stranê folklor. Kerem bikin eger em jî spasiya wan dikin dîsa jî dimînin xêr û xweşiyê dijî guhdarên delal ez ê xatir ji we bixwazim li benda me bin hetanî xelekek din jî di eynî demê dijî roja înê tê dûbarekirin ev xelekaya way wê mamoste Şiyar û mamoste Kawa Kabê çi diyarî we dikin gurzek stran û maykat û kamîre giş ji wan re in kerem bikin. Tamam di stran e ew a Serhet e û Aram Têkran me vê stran. Destpêka Aydil Aydil piştî ez Kurdistan. Ay dil ay dil ay dil dilê min Ay dil ay dil ay dil ay dil emrê min Ay dil ay dil ay dil dilê min Ay dil ay dil ay dil ay dil emrê min Şevî çû ma tu îdî hewtê lo Wezra nazim bê te kengî xewtê lo Xanî bûye zindan tê dera nazim Wezra nazim bê te kengî xewtê lo Ay dil ay dil ay dil dilê min Ay dil ay dil ay dil ay dil emrê min Ay dil ay dil ay dil dilê min Ay dil ay dil ay dil ay dil emrê min. Tenê ziştim ay dilî şev çima çû Lê ez kuştim ay dilî şev çima çû Rape peykev ay dil zû werîne Lê ez kuştim ay dilî şev çima çû Tenê ziştim ay dilî şev çima çû Lê ez kuştim ay dilî şev çima çû Rape peykev ay dil zû werîne Lê ez kuştim ay dilî şev çima çû Ay dil ay dil ay dil dilê min Ay dil ay dil ay dil ay dil emrê min Ay dil ay dil ay dil dilê min Ay dil ay dil ay dil ay dil emrê min Wez Kurdistan im mûka cîhan im Cî mîranî şêrê giran im Ez Kurdistan im mûka cîhan im Ciyê mîranî şêrê giran im Kaniya jînê warê hebûnê Li hêviya we me rojê difînim Kaniya jînê warê hebûnê Li hêviya we me rojê difînim Wez Kurdistan im bûka cîhan im Ciyê mêranî şerê giran im Kaniya jînê warê hebûnê Li hêviya we me rojê hevtîne. Şevê min da bi xewnekî, dilê min da birînekî, yar te nebînim rojekî, ez ê bimirim gula. Şevê. nave.